العزیز جبو داناسینا کلتورا خواه لناویندا چاندا آتاتürk حتی حشت جوتمه لبندا خلق انقره. بکلها خرپوته به بنداوا کبانه به پرا پالویه باجار دیروک و شهرستانی علزیز ناوندا چاندا آتاتürk مازوانیا پروگرام داناسینا باجارن ترکیه دکه و جارجی باجار علزیزه بو میوان انقرهیان. العزیز باجار قدیم بخارنی خوین نافدار و برهمی خوین دیروکی لناوندا چاندا آتاتürk لبندا گل انقرهنه. والی علزیزه چتین اکتای kaldırım got me bajarê xwe qedîm û şaristanî anî paytaxt. Biz Elazığ kadim şehri taşıdık. Marka şehri Ankara'ya da. Me bajarê qedîm Elazîz anî Enqerê. Bajarê me pir xweş û ezîz e. İnsanên me gelek biqîmetin. Bi tarîx, çand û kultura xwe bajarekî gelek dewlemend e. Bi muzîka xwe, bi hunera xwe, edebiyata xwe, lawûjên xwe, xezelên xwe û bi xoriyatên xwe yanî bi her tiştê xwe bajarekî şaristanî ye. Weke danasîna bajarên din programa Elazîzê jî bi kêf û coş derbas dibe. Şair şevêva gelekî bajarê Türkiye'ye navdar e. Yek bajarê Rihayê û yekî bajarê qedîm El Azîze. Qehweya Xarpûtê bi kevirtê hêrandin û bi çar cûreyên giya tê çêkirin. Ew jî niha li paytaxt tê çêkirin. Taybetmendiyekî Harbûtê jê ew jî qawawî ye. Qava Harbûtê taybetmendiyê çi ye gelo? Harput Tibet kahvesinin içinde 4 farklı karışım. Di qehweya Xarpêtê de çend cûre nebat hene. Kakûle, qehweya hêrandiya Ereban û kakao. Ev qehwe bi kevirtê hêrandin û bi tenê li Elazîzê tê çêkirin. Em bi xwe çêdikin. Ji tirşbûna mîdê re û ji serêşê re baş e. Ji ber ku divê qehwê de giyayê kakûleyê heye, ev ji mîde û gastrîtê re baş e. Em li vê derê îkramê mêvanan dikin û tema qehweya xwe nîşan didin. Elazîz bi xaliyên xwe yên destan û bi porselenên xwe dîrokê nade ji bîr kirin. Programa danasîna Elazîzê heta roja yekşemê dê bidome. Şima bir palo, ma palo da, perin ma pawen, misafirperveriz ma.